Ji bernameya Kurdî hîn dibim silav û rêz temaşevanê hêja di derseke nû de di bernameyeke nû de em îro jî bi hev re ne. Belê temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser daçekan sekinî bûn ji ber girîngiya we em çekî zêde belkî li ser daçekan sekinîn em ê îro jî ji cihê ku mayî em ê dewam bikin. Heval ne hûn jî bi xêr hatin. Başim Xwedê ji we razî bê. Ser çava hatin. Belê, me got çi? Me got em li ser daçekan sekinîbûn, em ê îro ji wê derê dewam bikin. Berî niha me di û li bêhtir em li ser wa sekinîn, di daçekê girîng bûn, di kurdî de jî gelekî zêde têne bikaranîn. Me got çi? Me got di bêhtir li cihê teng û sergirtî û li jî bêhtir li cihê fereh û servekirî. Mesela em dibêjin çi? Ez îro li serê çiyayê Agirî me, îro ez li serê çiyayê Cûdî me, li ser çiya. Vekiriye. Îro ez li deştê me, îro ez li zozana me, îro ez li Mêrdînê me, ez li Amedê me, ez li derve me. Lê ku girtî bê mesela ez dibêje ez li hundir de me, ez di malê de me, di ez di di erebê de me. Yan jî di destê min de filan tişt heye, di berîka min de, di tûrikê min de, di hişê min de, di cihê girtî û piçûk de, sergirtî de em ji ware jî me got bêhtir. Di mizgeftê de bîna. He, di mizgeftê de me nimêj kir, me dua kirin, erê. Belê me got çi? Di û li em bêhtir sekinîn. Em ê îro jî li ser bi yê û ji yê û bê yê belkî em bisekinin bêhtir. Belê me got çi? Bi. Bi jî em pêşî ser navê xwe binivîsin. Me got çi? Daçek. Bi tirkî em dibêjin edat. Belê. Me got bi. Bi jî bi rastî di kurdî de gelekî tê bikaranîn. Daçekeke zêde tê bikaranîn. Gelek şeklê wê hene û gelek wezîfeya disên. Ez mînakê bidim. Bi kêrê pênîr hûr ke. An jî hûr bike. Di axaftinê de em gelek cara bi yê dadixin ne. Em bi yê diqurpînin. Em jê dikin. Em dibêjin çi? Bi kêrê pênîr hûr ke. Em dibêjin ne. Yani em dibêjin kerem ke. Bike. Ji bedêla bike cana em bi yê derdixin. Kê tenê dibêjin. Belê me got çi? Bi kêrê. Bi kêrê pênîr hûr ke. Li vê dirê bi çi ye? Daçeke û yani kî çi yani bi kîjan amûrê bi kîjan aletê bi kêrê ew wezîfe girtiye. Bi berçavokê pirtûkê bixwîne. Heh bi berçavkê bi bi berçavkê pirtûkê bixwîne. Mesela dibêje çi? Dibê ew bi tenê çû. Ew bi tenê çû gund. Belê, ew bi tenê çû gund. Ev ne girîng e, ez dixwazim çikî ser vê bisekinim. Li vê terê çi ye mana wê? Kî dixwaze bibêje? Bi tenê, kerem ke. Yani ti kes pê re Ti kes pê re nebû, ne? Ew bi tena serê xwe, serê xwe, bi tena serê xwe ti kes pê re nebû û çû gund. Yani ew qasî yekî cîhatî bavegî de. Lê ku tu bibêjê, tu bûye ji vir derxê, ew tenê çû, maneyeke cuda derdikeve. Belkî nêzîkî hev xuya dike lê ji hev gelekî cuda ye. Yanî ti kesî dî neçû. Ne. Gerek milet pêr biçe kes neçû. Ne pêre. Pêre an ne pêre ti kes neçûye. Mesela ez tenê xwendevan im. Çi ye mana vê? Yanî ji min pê ve xwendevan nînin, tune. Belê. Yanî maneya tenê û bi tenê ji hevdu gelekî cuda ye. Bi tenê yanî ti kes pêre nîne. Bi tena serê xwe. Lê tenê ji xey wî tiştek nîne. Mesela tenê tu were. Yanî ji te pê ve bila ti kes neyê, bila ti kes newerê. Lê ku ez bêjim tu bi tenê were, yanî ev tê wê manê dibe ku hineka dî jî werin, tenê bila bi te re neyên. We fêm kir? Yanî maneya vê gelekî girîng e. Ev tê bi tevlîhevkirin carna, yanî tenê û bi tenê tê tevlîhevkirin, gerek em ê ne baş bizanibin. Ez tenê ji te hez dikim. Yanî ji ti kesî dî hez nakim. Lê ku ez bêjim ez bi tenê ji te hez dikim, mane xira dibe. Yani ti kes mire nîne bi tena serê xwe hez te dikim. Ev çê nabe ne? Ez bi tenê çû mesela ew bi tenê çû gund yani ti kes pêre nebû. Ama dibê ku hineke dî jî çûbine gund ne? Berê wî an pişt wî re hinek çûne. Lê ku tu bêje ew tenê çû gund ti kes neçûye gund. Yani şexsekî tenê çûye. Belê. Me got çi di zemanê berê de di zemanê berê de Bi hespan rêwîtî dikirin. Bi hespan rêwîtî dikirin. Tê bîra me? Nayê bîra ne, çiku zamanê berê de bû. Îro jî kêm be hinekî tê kirin lê belê. Ji sedî belkî not rabûye ne. Berê çawa dikirin? Hem li vê dirê di û de daçekin hem jî bi bi hespan yanî weke wesayît weke wesîte bi kar danîn. Çi hesp? Li vê derê maneya wesîte daye. Mesela bi terem dibêjin çi bi terempêlê îro diçin ne? Bi terempêlê, bi balafirê, bi teyarê diçin. Dibê ev terempêl ev terempêl bi benzînê dişixule. Belê li vê derê jî dê terempêl bi çi dişixule? Ew nîşan daye. Yanî ne bi mazotê an jî ne bi tûp tiştekî dî bi benzînê gotiye. Trempêl hûn dizanîn çi dibêjim qey? Belê. Ne, erebe. Îro dibêjin erebe jî dibêjin. Trempêl. Erê erebe. Em erebe jî dibêjin trempêl. Yani kalkê wa dibên wesayît trempêl. Ne erê wesayît tiştekî dê wesayît tiştekî berfireh dibe. Yani hesp jî icabinde dibe. Dibe wesayît. Dibe wesayît lê belê ku te got trempêl ya ya bi motor ya mekîne. Ew cuda dibe. Belê. Tu ti caran tu ti caran Biya min nakî. Li vê derê çekî maneyeke cuda daye. Yanî tu guhdariya min nakî. Ne. Yanî ku ez çi bibêjim tu li dijî wê di tevgerê maneya wê ev e biya min. Li vê derê dîsa kol min nake. Tu weke min nakî yanî ez çi dixwazim tu berevajiya wê dikî. Li vê derê bi dîsa ew maneyeke cuda daye û dîsa daçek. Te mînak de Na mînak de mamosta trampêl yani min got raya wê ji ku ve tê. Wallah ev ne te çekê zor pirsî. Ez niha nizanim çawa çêbûye. Lê belê em karin bêjin bav û kalê me digotin trampêl. Belê yani ne îro hatiye dîtin. Em karin niha mesela gelek peyv hene ku belkî ev deh sal in hatine dîtin. Va deh salê dawî de çi hatine çêkirin. Lê trampêl ji kevin de heye. Lê çawa çêbûye ez wêna baş nizanim. Yani pîrka min jî carna bi trampêlê her nû werin. Ya trampêl dibêjin. Dibêjin mujuyekê Belkî ji ber dengê wê yani tram tram belkî ji tirê ya û dibêjin yan sima belkî ji wê derketiye. Em sedî sed jî niha nizanin dibe ku ji wê ne derketibe. Belê yeke dî bi darekî lê xist. Bi darekî lê xist. Li vê derê dîsa yanî weke kêrê belkî wesayît bikaraniye. Yeke dî êdî mesela bi carna jî bi hevaleke bi hevaleke xwe re tê yan jî bi qertafekê re tê mesela dibêje çi bi darê vekir. Bi darê ve kir. Yani çek darê vekir, dayan jî bi darê ve daleqan. Vê derê çawa bû? Bi û vê bi hev re hatin. Yani em karin bêjin ne bi tena serê xwe bi vê re hat. Ku tu bi darê kir mane xira dibe. Yani mane tam nayê fêmkirin an xelet dibe an jî tê guhertin ji ber wî yekê divê em rast bikar bînin. Mîna bê xwarin darê ve. Xwarin bi kevçî bixwe. He, yani ku dibe xwarinê bi kevçî bixwe ne xelet e. Yani tê fêmkirin. Lê ku te got bi darê kir Yani maneya vê peyvê vê hevokê tê guhertin. Yani vê nabizanibin. Ji ber vê yekê divê em bêjin bi darê ve. Mamoste bi xwe re çê dibe? Kerem ke. Bi xwe re. Bi xwe re. Em ê vê pêşî biçîk bikin ew jî çê dibe. Ew yeke cudatir e. Mesela dibê destê min bi wî ve nebû. Destê min bi wî ve nebû. Çi mane vê heye? Pêve nebû, pêve bûn temas e. Ne, yani destêm pêve nebû, yani destêm negihayî. Min destê xwe lê nexist, negihiştiye. Destê min bi wî ve nebû, em carna dibêjin pêve jî, bi wî ve. Yani ev wê mane dê. Tu bê destê min bi wî re nebû, mane tê guhertin. Newro, yani cuda dibe, ji ber vê yekê em dibêjin pir girîng in daçek. Yani em ji bedêla yekê yeke dî bi kar bînin, xira dibe. Mesela dibê destê min ji wî nebû, Tê çi manê? Destê min jê nebû yanî ez xwe jê qut nakim nikarim jê qut. Yani nikarim wî berdim. Yani dilê min qebûl nake an jî wijdana min qebûl nake ku ez wî bi tenê bihêlim. Destê min jê nebû. Ne. Yani jî destê min jê yani ez naxwazim ku bavêjim. Destê min ji te nabe. Destê min ji te nabe. Yani ez te weke Tirka dibêje senî gözden çıkarama. Wê wê manê. Kerem ke. Dixwazim mînekî cuda bidim. Kerem ke. Bi daxwaziya Xwedê Em ê di şoxlê xwe de serkeftin bibin. Di şoxlê bi daxwaziya Xwedê. Bi daxwaziya Xwedê em ê di şoxlê xwe de serkeftin. Bi daxwaziya Xwedê. Em ê bi ser kevin. Belê li vê derê jî me çi kir? Me bi daçek bi kar anî. Yeke dî me got çi? Me got bi û ve tê bikaranîn. Mesela gotiye çi? Bi û dê jî tê bikaranîn. Mesela dibê bi vir de were. Bi vir de were jî tê gotin, bi vir ve were jî tê gotin. Yanî hem de û vê carna ji bedê li hevdu têne bikaranîn. Bi vir ve an jî bi vir de. Mesela mamoste di mizgeftê de di medresê de feqî bi erebî dixwînin. Di medreseyê de feqî bi erebî dixwînin. Em karin bêjin bi erebî dixwînin. Belê, vê dirê jî me ev mînak da. Yeke dî, mesela dibêjin çi? Bi û de, mesela dibêjê lê xist, bi ser de jî, bi ser de jî ew sûcdar kir. Ew sûcdar kir. Li vê derê bi û de hatiye bikaranîn. Bi ser de çi mana wî? Üstüne. Yani üstüne üstlük Tirkî dibêjin. Üstüne üstlük, üstüne yan jî. Yani di tiştê ji hev xirab. Di tiştê ji hev Heqaretiya bêjin. Xirabtir. Erê mesela dibêjin çi? Dê lê jî xist yani ji xwe sûcdar e û yê dî sûcdar dike. Mesela ji bedêla vê ku tu bêjê di ser de jî sûcdar kir xelet e. An jî bi ser ve jî sûcdar kir xelet e. Yani divê eynî vî şeklî bi ser de jî. Yani ev ne girîng in. Yani te hema tu piçikekî biguherê ew maneya wê xira dibe belav dibe. Gelek em vêne zanibin. Yeke dî em bêjin re bi rêyê re tê bikaranîn. Em çi dibêjin? Mesela ew bi min re nehat. Ew bi min re Yani bi Tirkî dibe birlik, birliktelik. Birlikte. Birliktelik. Maneya bi hevrebûnê yani. Mesela ku ez bêjim ew ji min re nehat, mane tê guhertin. Yan jî ez bêjim ew bi min ve nehat tê guhertin. Ez bêjim ew bi min de nehat mane xira dibe çê dibe. Lê ku te got ew bi min re nehat maneya wê em baş fêm dikin maneya wê maneyeke zirar e. Belê yani ev ne ew qasî girîng in. Lê mixabin cana jî ev ne tên tevlî hevkirin. Yani ji bedêla bi min re hat dibe bi min ve hat. Hinek jî ev ne xelet e. Yani ser vê bisekinin. Ew bi min re hat yan jî em dibêjin kî bi kê re çû. Kî bi kê re çû. Li vê de jî ku em vene peve bikin wê xelet çê bibê. Û ferq kirine? Min jî ew pirs kir mamosta. Kê û kêr jev cuda ye. Ku cuda bê nabe kêr. Kerem te çi pirsî bene? Min got min diye ew pirs. Erê. Ku te got kî bi kêr re çû ew na mana tê guhertin ji ber vê yekê me jev cuda nivîsand. Ez pey ez vê bipirsim çima me nego kê me got kî me çima min vê dirê me kî bikaranî kî dixwaze bibêje? Yani hal mamosta. Şeke zehmet e. Yani kî ji yekê Tirkî bêjim? Tirkî bêje tiştek nabê. Yani kimin kiminle gittiğine dair. Erê lê çima me nego kê me kî got li vir? Ew ji bo zilam û pîrekan? Na. Li vê derê em yekî jî nizanin kîjan zilam e kîjan pîrek e. Ji ber ku em nizanin em dibê kî. Ji ber ku me Erê te baş cewab da. Li vê derê ji ber ku lêkera çûnê yani çû ne gerguhêz e. Yani ji ber ku nesneyê nasîne, bireserê nasîne ji ber wê yekê me got kê. Mesela ku li vê derê peyva xwar bane, xwarinê bane mesela kê sêv xwar, em nabêjin kî sêv xwar, em ê me yê gotibane kê sêv xwar. Ji ber çi? Ji ber ku xwarin lêkereke gerguhêz e. Ferqa wê ev e. Ez ê jê bibim. Spas mamosta. Ev ji derveyî mijara me bû. Mamosta şîr şîr bi nan re bixwe, vexwe. Şîr bi nan re bixwe. Em binivîsin. Şîr bi nan re vexwe. Bixwe. Yani jî vexwe. Vexwe. Li vê derê em karin bêjin xeletiyek heye. Çima? Çiku bi û rê bi hevrebûnê nîşan dê. Yani çawa bi hevre? Yani ku ez û tu em destê hev du bigirin em hene cihekî em bi hevre em vêna em dibêjin bi hevre. Mesela em bi hevre çûne dibistanê, em bi hevre çûne leyîskê, em bi hevre çûne Dîlanê. Dîlanê, em bi hevre çûne çolê. Ev bi hevre lê ku li vê derê em bi tenê bikar tînin. Mesela em dibêjin min şîr bi nên xwar. Yani bi nan yan jî bi eslê xwe em nên li vê derê ditewînin. Çiku em zanin kîjan nan e. Min şîr bi nên xwar. Belê. Yani tene Re mîna dibe zêdetir li wê derê. Rê zêde dibe li wê derê. Mesela em bêjin min xwarina xwe bi kevçî xwar. Ez bêjim bi kevçî re xwar. Yani sankî kevçî jî xwar min jî xwar bi hev re min berî xilas kir. Yani em nabêjin bi kevçî re xwar, bi kevçî xwar. Yani min ew wesayît bikaranîn. Ji ber vê yekê em dibêjin çi? Şîr bi nên xwar. Mesela em dibêjin min pîvaza xwe bi nên xwar. Ne. Yani min çawa pîvaz xwar? Li ber jî nan hebû. Yani min her dik jî xwar lê ku tu dibêje min pîvaza xwe bi nan re xwar, nan jî xwariye û pîvazê jî xwariye. Çi jî xwariye. Pekiştirmiş dibe. Tevlî hev dibe. Belê me got çi? Me got ew kî bi kê re çû li vê derê bi û re yani bi hevrebûn heye. Hevre tişekî bi mana wê heye. Re yan jî dibêjin çi? Mesela dibêje ez ji ez bi xwe re ez bi hevalan re ez bi hevalan re dileyîzim. Çawa ye? Em bi hev re ne. Yani em wek hev in. Ew jî dileyîzin, em jî ez jî dileyîzim. Em wek hev dûne. Em bi hevalan re dileyîzin. Wextê ku em vêne biguherin mane xira dibe. Yani ez vê rakim, ez bi hevalan dileyîzim min got, yani ez henekê xwe bi we dikim. Yani me xwe re kirine gok hîna lê dixim. Tê maneyeke wisa. Ne? Yani ji ber wê yekê em ne em divê em bi xeletîke biçûçik jî nekin. Belê me got çi? Yani ziman tiştekî wilo ye. Ti vê rê bênê vê dirê mane xira dibê. Ti vî kumikî serê rakê heşa ew kêrê bê ker. Em ta çek ez nav ziman derxin em ê lal bibin. Erê. Em ê cî xwe rûnî. Çûçkin qasî lê belê qedrê we kiçikê we zêde ye me di dersekê de behs kiribû. Me gotibû bizmarek Belkî gelekî bê qîmet e, belkî erzan e lê qedrê wê yanî wezîfeya ku dike girîng e. Me got çi? Welatek xilas kirin. Xizmarek, nalekê, nalek, hespekî, hespek, siwarekî, siwarek, leşkerekî an jî artêşekî ew jî dewletekî xilas dike an jî ava dike. Belê. Ji xeynî vê daçekeke me ya dî heye ew jî çi ye? Ji ye. Ev jî bi rastî daçekeke girîng e û hêja ye, mezin e. Çiqas biçûçik xuya bike jî weke bizmarê eslê xwe gelekî girîng e. Ew jî bi dîsê şekle tê tena serê xwe û bi rê û vê re tê bikaranîn. Weke çi? Mesela ji wî piçûktir ji wî piçûktir ji wê mezintir e. Belê, li vê derê me got çi? Me got ji wî û ji wê. Li vê derê em vê jî zanin. Me nav nedabê jî em zanin ku zilam zilam û pîrek heye, jin heye. Ji wî ji wê. Kerem ke. Mînakê bidim ser jî. Kerem ke bêjin. Şox û şengê zuhrê rengê dil ji min bir dil ji min. Dil ji min bir dil ji min. Dil ji min bir dil ji min. Belê, ku li vê derê dibêjim dil ji min re bir, mane tê guhertin ne? Yani ew dil ji boî min aniye, ji boî min biriye. Lê ku dibê dil ji min bir, ji min standiye, ji xwe re biriye. Mela Zîrî gotiye ne? Gotiye şox û şengê, zühre rengê, dil ji min bir, dil ji min, awirên heybet bilingê, dil ji min bir, dil ji min. Zülf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil bir bi talan, Goşeyê qewsê hîlalan dil ji min bir dil ji min. Dirêj e helbesta em dirêj nake zêde. Belê dibê min sêvek ji darê kir. Min sêvek ji darê kir. Kî hate bîra we? Adem aleyhisselam hate bîra we. Belê min sêvek ji darê kir. Em ji tenê bi kar tînin. Em nabêjin ji darê re kir an jî ji darê ve kir an jî ji darê de kir. Ji darê kir. Pir girîng e. Bi vî şeklî. Min pirtûkek ji ji hevalê xwe stand. Hevalê xwe stand. Min pirtûkek ji hevalê xwe stand. Xwe stand. Piştre te xwe ne tenê te nestan. Mixabinim dê. Em distên li xwendin zehmet kerem kî. Tembûr ji darê peyda dibe. Belê. Tembûr. Tembûr. Ji darê peyda dibe. Mamosta ev ne xelet e? Ji darê tê çêkirin. Tên çêkirin. Yani Mamosta peyda peyda bi kurdî ye. Peyda dibe. Çikî belkî mane tam lê lê nerûnê çiku peydabûn çikî îradiyê biçekî. Mesela ben filan tişt peyde kir. Yani. Çek îrade tê de heye. Yani lê ku tu bê tê çêkirin wê rastir bibe ez bêjim. Yani sanki çêkirî bê hazir li wir bîye. Yani ew ke bêjber xwe sanki çêdibe. Lê peydekirin çêtir yani bi destê insana belkî çêdibe. Peyvê peyda bi Kurdî ye mamoste? Peyda an Farsî hem Kurdî tê hinek peyv hene ji ber ku di Kurdî û Farsî de bi hev re têne bikaranîn û malbata her du zimana jî yek e. Em 100% carna nikarin bêjin ille bi Kurdî an bi Farsî ye. Ji ber wê kêm lê tirî Tirkî de tê bikaranîn ama eslê xwe ne Tirkî ye. Yani çunku Tirkî de li ku derê tê bikaranîn di cihekî em bêjin neyînî de tê bikaranîn wekî din di berhemê Tirkiyê kevin de heye ji ber ku ew jî di bin bandora Kurdî û Farsî de bû. Li îro di Tirkî de zêde nayê bikaranîn tenê di cihekî bi maneyeke xirab tê bikaranîn. Wekî din bi kurmancî em di maneya erênî de mesela em dibêjin ez ê ji xwe re mesela zilamê berê carê digotin ez ê ji xwe re gayekî peyda bikim û coht bikim. Yani peyda bikim çawa ye? Yani ez ê bikirim. Bînim. Yani ez ê ji hevalekî ez ê bistînim heta ez karê xwe pê bikim ez ê dîsa bidim weke bê kirê bikim. An jî bi hevaltî bi deyn ez ê jê bistînim. Digotin peydakirin. Yani jî bi filan tişt li tu dere peyda nabe. Yani tu nikarê bibînê bi wê maneyê. Belê min baş fehm kir. Gelek spas. Spas xweş. Belê zîla me lê nexist na? Destê wextê min mabû. Belê me got çi? Min sêvek zarê kir. Helbestvanekî me hêja gotiye bêrîvana min bêrîvana min ji bêriyê tê. Ji bêriyê tê. Belê. Bêrîvana min ji bêriyê tê gotiye. Vê dirê jî dîsa bi tena serê xwe bikaraniye. Yeke dî ev ne girîng e. Mesela dibêjin çi? Dibêjin ji kerema xwe ji kerema xwe alîkariya me bike. Belê li vê derê jî ev girîng e. Ev xeletî tê kirin çiku dibêjin ji kerema xwe re alîkariya me bike ev jî xelet e. Ji kerema xwe re yanî tê wê maneyê ku ne ji me re ji kerema xwe re bike vê îşî. Lê em dibêjin ji kerema xwe çi ye? Yanî ji fedla xwe, ji îhsana xwe yan jî ji boy Xwedê tê wê maneyê ji kerema xwe alîkariya me bike. Yanî ne ji ber me ji ber qenciya xwe. Ji însaniyetiya xwe. Ji kerema xwe çi ye? Yanî Welo min tiştekî ne baş jî kiribe an jî ez ne baş jî bim, tu însanekî baş î ji kerema xwe alîkariya me bike. Tenê em dijin Xwedê Teala ne li gor emelê me bi kerema xwe bi me re muamele bike ne. Em ji vê jî em ji bo hevala dibêjin çi? Em dibêjin ji kerema xwe alîkariya min bike. Dibêjin qey wextê me derbas bûye gelê hevalan. Em ê li vê derê bibirin. İnşallah em ê di dersa pêşiya xwe de em ê dîsa dewam bikin. Belê temaşevanê hêja wextê me derbas bû em dîsa hatine dawiya bernameya Kurdî hîn dibim. Em di li daçeka man piçikek me İnşallah di dersa pêşiya xwe de em ê vê mijarê xilas bikin. Heta derseke dî bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.